Xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Fera Îbrahîm, mamosteya zanyarî refa hefta. Me îro hewdûra waneyeke nû bir. Waneya me ya îro ser qiralgeha prokaryot e. Me di waneya xwe ya borî de me bir me nas kir ino pênc qiralgehên zindiyan hene. Ew her pênc qiralgeh çi bûn? Qiralgeha prokaryot, ya protesta, ya keyarkan, ya lawiran û ya şînatiyan. Em ê îro qiralgeha xwe ya destpêkê bi navê qiralgeha me ya îro qiralgeha prokaryot. Berê niha ekî yanî gelek ji we ekî de bihisna bi zindiyên yekşaneyî. Gelo ev zindiyên yekşaneyî kî ye, çi ne yan jî çima dibêjine wa zindiyên yekşaneyî ne? Ev nake em ê niha bi hevdû re nas bikin. Zindiyên yekşaneyî zindî ne pir biçûk in, bi çava em wanakê nikarin bibînin. Tenê biriya horbînê em dikarin wanakê bibînin. Ev zindî çima nav vî navî hatine naskirin? Ji ber ku zindî ne yekşaneyî ne, laşê wanakê yek şaneyê çêbûye. Yanî şaneyeke tenê laşê wanakê de heye, ji ber vê yekê bêjina wanakê zindiyên yekşaneyî. Ev zindî me me got ew me got pir biçûk in, bi çavan nayêne dîtin, em biriya horbînê dibînin. Tê gumankirin ku ino ev zindî ê herî kevnan ê herî kevnar in ser rûyê erdê yan ê herî kevn ser rûyê erdê zindî ew in ê destpêkê temenê hebûna yan temenê wana yanî ê hebûna wana ki li vê derkê çiqas ya nêzî yek milyar sal e yanî yek milyar salê wana kê li ser erdê jiyan dikin. Em ê ev zindiyên yekşaneyî li qiralgehan hatine dabeşkirin. Çi qiralgeh hatine dabeşkirin? Destpêkê li qiralgeha protesta, afwan prokaryot. Di dua qiralgeha protesta û ya sisiya qirargeha Keyak. Qirargeha Keyak ev navê wan nîsan ino qirargeh. Li cem me zindiyê lêkişaneyê li sê qirargeha hatina belavkirin yan jî hatina dabeşkirin. Qiralgeha prokaryot û qiralgeha protesta û qiralgeha keyatkan. Ev her sê dibêjine wan qiralgehê zindiyên yekşaneyî di nava xwe de dihewînin. Niha me yên qiralgeha xwe ya destpêkê bin qiralgeha prokaryot. Qiralgeha prokaryot destpêkê me yên ser peyva prokaryot. Peyva prokaryot di koka xwe de peyveke yûnanî ye. Çi ye? Yûnanî ye. Yanî di koka xwe de yûnanî ye. Dema yûnanî ye ji xwe ji du beşan pêk tê. Ev peyva prokaryot dibe du beş. Pro û karyot. Pro tê wateya çi û karyot tê wateya çi? Pro tê wateya peşîna û karyot jî tê wateya tovik. Ev navê wateya peyva prokaryot e. Me got ji du beşa peyveke Yûnanî ya ji du beşan pêk tê pro û karyot. Pro tê wateya peşîna û karyot jî tê wateya tovik. Niha me ê prokaryot prokaryot di nava xwe de çi hewne? Pênas yan jî em karin bêjin weke milkêş. Qiralgeha Prokaryot. Qiralgeha prokaryot qiralgeheke çi di nava xwe dihewêne? Zindiyên yekşaneyî di nava xwe de di nava xwe de dihewîne. Çawa ye jî ev nake ev qiralgeha prokaryot tovika wê nake bê qalik e. Çi ye? Tovika wê wê bê qalik e. Yanî em bêjin qalkê tovika wan nake tune ne ev zindiyê ê got qiralgeha prokaryot de jiyan dike. Me got tovika wan nake çi ye? Bê qalk e. Me niha wextê me bi waneya şaneyê de wanê me yê borî de me bir me got Perika tovikê yan jî qalkê tovikê heye. Ew qalkê ku tovikê dorpêç dike me got nahêlê heyberê wê ê sîtoplazma li nav hev kevin. Yê li cem vanakê ê zindiyê qiralgeha prokaryot de jiyan dikin yên yekşaneyê li cem wanakê tovika wanakê bê qalka ji xwe zindî ne yekşaneyî ne. Pir biçûk in, bi çavan nayêne dîtin, em tenê biriya hûrbînê dibînin. Heya vê xalê hate xuyakirin. Niha me ê. Em ê nas bikin çend cûrê qiralgeha prokaryot hene. Qiralgeha prokaryot dibê du cûre. Divê du cûre, du cûrê wê hene. Ya yekê bakterî û ya bi dua jî bakteriyên keskeşî. Ev her du cûreyên ê gotkargeha prokaryot in. Em ê niha ê ser bakterî. Yek bakterî. Em ê niha ser bakterî bin û bakteriyê keskeşînî em ê bihêlin. Bakterî jî zindî ne, yek şaneyî ne. Bakterî li ku derê jiyan dike? Li hemû derê cîhanê jiyan dike. Bakterî li ser destê me hene, ser laşê me heye, di nava hewayê de heye, di avê de heye, di axê de heye, di şîrê nekelandî de heye. Yanî hûn bêjin di herê ku derê ser wê erdê bakterî jiyan dikin. Bakterî ji xwe biçûk in. Niha dema ez werim bêjim te ser destê te bê. Çawa ser destê me heye? Ser destê te wilo xuya nake. Dema ez laj me destê te bikime bin mîkroskopê de tê bînê ku gelek bakterî hene. Yani gelekî dilepotan tiştê yani weka çika mîrwa. Evan bin mîkroskopê tene de afwan bin holbînê tene de wilo xuya dike. Ev nake bakterîna. Ji xwe tovika wan nake jî bê qalka û zindî ne me got her derî cîhanê jiyan dike. Ev nake bakteriya. Niha me ên pêkhatiyên bakterî. Dema ku ez werim bakterî kê bên em nava yakê vekin, me ne tên pêkhatiyê nas bikin. Pêkhatiyê bakterî pênc. Destpêkê perika wê ya perika wênakê ya hişk heye, ya di duwa dîwarê sîtoplazma li cemê heye, ya sisiya sîtoplazma, ya çara asîta tovikê afwan herêma tovikê ya ku bi asîta tovikê dagirtiye ji xwe me got qalkê wê tune ye û ya pênca jî dûçik. Lê li cem hin cûrê bakteriya dûçik tune ne. Amên ha wana ke yek bi yek bi hevdû re binivîsîne ji bo xatirê hûn xweşik hûn fam bikin ji min. Me got çend pêk hatiye bakterî hene? Rast e pênc in. Me got perika wê ya hişk heye, dîwarê sîtoplazma heye, sîtoplazma heye û dûçik heye û herêma tovikê ya ku bi asîta tovikê dagirtiye. Pêk hatiye. Bakterî. Ya yekê. Perika. Şanê. Ya hişk. Ya di duwa jî dîwarê sîtoplazma. Ya sisiya jî sîtoplazma û ya çara herêma tovikê ev nakê tê de asîta tovikê bi cih dibe û ya pênca jî dûçik. Dûçik di hemûka de nîne hin cûreyan de tune. Ev nakê pêkhatiyê me ê bakterî ne. Heta vê xalê pêkhatiyê wê hatine naskirin. Em got nas bikin em karin hene xaleke din. Me got bakterî zindî ne yekşaneyî ne. Li hemû derê cîhanê jiyan dike. Me got li ser laşê me jiyan dike, di nava avê de hene, di nava axê de hene, di nava hewayê de hene û di nava şîrê nekelanê de jî hene. Bakterî me got ji xwe tovika wanakê bê qalika, yanî qalika tovikê li cem wanakê tune ji ber ku ew jî di qiralgeha prokaryotê ye. Li cem me pêkhatiyên bakterî me got pênc pêkhatiyê nakê hene, ev her pênc pêkhatiyê nakê bal pêşiya wan e. Heta vê nuqtê em got nas bikin em ê çine nuqteke din. Em ê niha ê li cem me teşeyên bakteriya. Li cem me dema ku tu rê bin mîkroskopê dimînê sê teşeyê bakteriya li cem me hene. Bakteriyên ê grover hene, bakteriyên yê şifkî hene û bakteriyên ê badokî hene. Yê grover, yê şifkî û yê badokî. Mane her yekî ji navê xwe xuya ye. Em werine bakteriyên ê grover. Em ê li vê derkê deynin. Teşeyên wan, teşeyên bakterî. Me got yê girover hene, girover yê şikî û yên badokî. Ev nakê her sê teşeyên bakteriyan e. Em ê niha ya girover. Ê girover ji navê xwe xuyayî ne. Ev çima navê wan nake kirine ê girover ji ber ku di teşeya gohî de ne, ji ber vê yekê navê wan kirine ê girover. Yê girover jî li gorî di bin mîkroskopê de ew jî dibine sê teşe. Yê girover ê cotkî li cem me hene û yê girover yê goşkî hene û yê girover yê Ê badokî ê ku li hevdu têne badan jî hene çawa? Ê cotkî çawa ne? Hawlo li hevdu di mîkroskopê de hawlo bi awayekî cot li hevdu xwe dipêçin. Hûn dibînin çawa ne? Girover in. Her du girover in lê bi awayekî cot xwe bi hevdu ve girêdane. Ê goşkî çawa ne? Weke weşiya tirî hemû bi hevdu ve ne, yanî nêzîkî hev in, rastkirî ne. Yê girêkî çawa ne? Weke girêkî û ew girêka çikê xwe li hemû di hevdu dipêçin. Hawlo dibin. Hemû xwe weke girêka li hevdu bad didin. Ji ber vê yekê navê wan kirine ê girêkî. Ev ji xwe em bêjin bakterî nexweşiyan çêdike. Nexweşiya kulbûnê kulbûna pişan çêdike ê girover. Em niha mêçin ê cûrê xwe ê diduwa ê şivkî. Yê şivkî ji ber ku çibine şivka ji ber vê yekê navê wan kirine ê şivkî. Yê şivkî jî nexweşiyekê çêdike. Navê nexweşiya ku çê dikin kuxika reş. Carna tê hûn dixwin em bi zimanê xwe ê ê yanî ê ku me pêşiyê me bi kar têne em bêjine tepeqik. Yanî nû kuxika reş dibêjin te. Em werin ê badokî ji navê xwe xuyayîne di bin mîkroskopê re li hevdu badayîne yanî weke tayê frîzê. Wetayê frîzê dîne hewlo hemû li hevdu pê çayne ji ber vê yekê navê wa kirine ê badokî. Ew jî nexweşiyekê çêdike navê nexweşiya ku çêdike kolera ye. Em ê me ku ê grobar çend teşê we hene rast e stêna cotkî heye û girêkî heye û goşkî heye. Ev her sê ê grobar in. Em werin ê şivkî me got çima navê wa kirine ê şivkî ji ber ku di teşeya şivkî de têne dîtin bi mîkroskopê de. Em werin ê badokî jî me got ji ber ku bi awayekî li hevdu badayî ne ji ber vê yekê navê wa kirine ê badokî. Heya vê derkê jî em gihane dawiya waneya xwe, heya waneyeke din û bên bi kêf û xweşiyê re.